Jiyan kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, xwişkên ezîz, birayên qedirgiran, Silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû, hêvîdar im ji Xwedayê mezin jî go win tunduristîkî baş de bin, ji Xweda jî dixwazim go taetê we, limêjê we, rojiyê we qebûl bibin înşeallah. Di van xelekê mey dawî de û em di xeleka berî dawî de ne di vê meha Remezana pîroz de em behsa wî tiştî dikin ewa gor ji her yekî ji me re jêr lazim e. Û her yek ji me jî lê digerê go bo xwe bênê. Ez û win û însaniyet tev bi wa qen cudabûnê ku di însaniyetê de ne. Ew cudabûna ku rengê we, zimanê wan e, netewê wan e, olê we, musulmanê wê, nemusulmanê wê, qenc û başiyê wê û xirabiyê wê, Ji zilam û jinê wê mezin û biçûkê dinyayê tev li yek tiştî digerin. Û dibê ku beşeriyet, însaniyet, xelk, mirov li ser tiştekî jî îtîfaq nebûne, wek ku li ser vê îtîfaq bûne ku ji wa re lazim e ew jî seadet e. Seadet ew tiştê menewî, ewa ku bi çava jî nayê dîtin. Însan pê hest dike ku rehetiya nefsekê ye, ku tumenîneta dilekî ye, ku berfireyiya sîngê ye, ku reheta demîrê însan e. Seadet Xayet û hedef û armanca her însanekî ye û her yek jî ji me lê digerê bi heme qeweta ku îmkanî wî heye. Ji wî însanê ku zane ye, mutheqef e, roşenbîr e, di qimeta roşenbîriya xwe de û heta ew însanê ummî ku zanebûna wî gelekî jî besît û normal e. Ew însanê ku mîr e, sultan e, melik e, serok e û heta ew însanê feqîrî belengaz di kozka xwe de hemî jî li seadetê digerin. Ji ber ku seadet ku jiyana însan winda bû, otomatîkiyen nerehetiyekî ji însan re tênê û çar gur li însan kom dibin. Ew jî ew in derd, Kul, huzn, rabûna bi şeva û ku însan xew ji çavî wîna winda bibê. Û ji van çar tişta pîstir nîne ku li ser însanekî kom bibin. Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bê sualek jê hatiye kirin, Çi tişt mestirîn û qewettirîn eskerê Xwedê Teala di vî kewnî de? Îmamê Elî bersiv daye gotiye çiya? Çiya, mestirîn û qewettirîn eskerê Xwedê Teala li vê dinyayê. Lê min dît ku hesin çiya qut dike. Dêmek hesin qewîntirîn eskerê Xwedê Teala di dinyayê de. Min dît ku agir jî hesin dihelênê. Dêmek agir qewîntirîn leşkerê Xwedê Teala di dinyayê de ye. Min dît ku av jî agir ditefênê, dêmek av qewîntirîn leşkerê Xwedê Teala di dinyayê de. Min dît ku ewr dirajê avê, dêmek ewr qewîntirîn leşkerê Xwedê Teala ye. Min dît ku ba ewr dehf didê, dêmek ba qewîntirîn leşkerê Xwedê Teala ye. Min dît ku însan jî bi cilkê xwe ve, bi destê xwe ve xwe diparêzê ji hewayê, dêmek însan qewîntîrîn leşkerê Xwedê Teala ye di dinyayê de. Û min dît jî ku xew zora însan dibê ku wî bêhiş dikê, dêmek xew qewîntirîn esker û leşkerê Xwedê Teala ye. Û min dît ku derd û kul xewa ji çava mehrûm dikin, dêmek mestirîn esker û leşkerê Xwedê Teala derd û kul in. Ji Xwedê Teala dixwazim ku ez û we û însaniyet tev jî Xwedê Teala me biparêzê ji kul û derda û xem û hizn û razan ku ji çavê însan. Derkeve û winda be mehrûm bibe. Demek her yek ji me li seadetê digere. Lê gelo seadet çi ye? Berî ku ez bersiva vê pirsê bidim ka seadet çi ye, girîng e ku ez îşaret bikim ku gelek cara em têkiliyê dixine nabeyna di mefhûma de. Nabeyna mefhûmê seadetê û nabeyna mefhûmê xweşiyê, lizzetê. Xweşî û lizzet tiştek e û seadet tiştekî dî ye, cuda ye, dûrî wê ye. Tevlû ku her du jî muşterek in di nuqtena de. Muştereka wêna ku her du jî lizzet û xweşî û seadet kêfxweşiyê dixine dilê însan de. Lê ferqa we ew e ku xweşî û lizzet demî ye. Zêdeyî ku demî ye jî kurt e, dibê ku gelek cara piştî wê xweşiyê, piştî wê lizzetê jî mirov li wê xweşiyê jî poşman bibê. Wekî nimûne û daxwaza lêborînê dikim, Xwedê Teala me teva bistirêne ji heramiyê înşeallah. Gelek cara însanê ku dilê wî na şiyar e ku bikevê gunhê zinayê de. Ew emeliya cinsî ya heram. Di wan deqê ku emeliya cinsî dike, dibê ku bi xweşiyekê dihisê, kêfxweşîk dibê ku ketibê dilî wî de. Lê piştî wê xweşiyê gelek cara ew însanê ku dilî wî şiyar e, li wê xweşiya xwe jî poşman dibê. Beynema seadet tiştekî cuda ye ji xweşiyê û lezzetê. Seadet tiştekî dirêj e, demekî baş dirêj bi însan re dimêne. Seadet ewa ku her yek ji me dibezê ku ji bo xatirê ku bo nefsa xwe tehsîl bike. Û di mêjiyê her yekî ji me de jî me'nek ji me'nayê seadetê heye. Her yekî di mêjiyê we de seadetê dibînê bi rengekî. Di mêjiyê hin kesa ji we de seadetê dibînê ku di malê gelek de ye. Û di mêjiyê hin kesa de jî seadet ew e ku însan cahî wî hebê, qedrî wî di nav xelkê de hebê. Û di mêjiyê hin kesa de jî seadet ew e ku mirov însanekî meşhûr bê, her kes wî nas bike. Û seadet di mêjiyê hin kesa de jî ew e ku însan xwedan zarok bê, zarokê wê û neviyê wî na gelek bin. Û di mêjiyê hin kesa de jî ew e ku seadet mirov xwedan mensib bê, mirov xwedan mesûliyet bê, melikek bê, wezîrek bê, serokek bê. Lê demê ku tu li wan tişta teva tu meyze dikê û tu tehlîl dikê, tu dibînê ku seadet ne di yekê ji wa de ye. Û seadet ne di wa hemika de ye jî ku bi yekî re kom bibin. Ew na ne zêdeyî lizzetekê ne, ne zêdeyî xweşiyê ne. Xwedê Teala seadetê û kêfxweşiyê bixê nesîbê we înşeallah. Ew kesê ku zan dike ku seadet di malê gelek de ye, di komkirina zîv û zêr de ye ku mirov vê lat û qesrî wî hebin û tebrîr dike dibê ji ber ku pere her tişt e, wesîla her tiştî ye, bi pera tikarî her tiştî bikê, bi pera tikarî nefsa însana bikirê. Û ê şair carê digot, digo ara nasa qed malu ila men indehu malu we men la indehu malu fe anhu nasu qed malu ara nase munfadda ila men indehu fidda we men la indehu fidda fe anhu nasu munfadda ara nase qed zehebu ila men indehu zehebu we men la indehu zehebu Fe anhu nnasu qed zehabu. Dibê ez dibînim ku seadet û xweşî bi wî kesî re ye, ew însanê ku perî wî hene, ew kesê ku zîr û zêvî wî hene, xelk berê xwe didê wana, ew na dibê ew însanê xudanê zîv û zêr û pere dibê qibleta xelkê û ew însanê ku muflis e, zêrê wî nîne, zîvî wî nîne, perî wî nîne, xelk pişta xwe didiyê de. Wilo tebrîr dike, seadetê dibîne ku di pera de ye. Û eger tu jê re bêje yaw ji Xwedê bitirse û ka zanebûn, ka exlaq, seadet di va mesela de ye, ya be yaw bela xwe ji van mîsaliyeta vekin, pênc filsef vana nekirin. Qalu seadetu fil ghina we exu thera'i huwe seîd. El-esferu r-rennanu fî keffihî yetwî kulle cîd. Dibê min gotiye, Seadet ew e di wî kesê ku zengîl de ye. Xudanê perê gelek ew e mirovê seîd. El-esferu r-rennanu fî keffihî yetwî kulle cîd. Ew mecîdiyê zêr di destê wî de ye, her sikurê tewênin. We îzâ temenne şey'e Cae kema temenna ew yezîd û eger tiştek jî xwest weke dilê wî go xwest tê û jê zêdetir. Çima? Ji ber ku mixabin pîvanê civakê hatine guhertin. Ji ber vê yekê Îmamê Şafiî Xwedê jê razî bê wextê ku behsa wan pîvanê xelat ew ê di civatê de dike dibêjê, Temutul usdu fil ghabati cu'an. Ve lehmu dda'ni te'kuluhul kilabu, Dibê şêr di wan çola de, di wan xabata de, di nav wan dara de ji birçîna dimirê û goştê pezî xweş sedixwin. Ev hin kes hene dibînin ku seadet di komkirina pera de ye. Lê muqabilê wêne em dibînin ku Xwedê Teala perekî nayê jimartin Malekî nayê tehdîdkirin dabû Qarûn. Xwedê Teala pesnê serweta Qarûn didê, dibêjê, Inne Qarûn kane min qewmî Mûsa febega aleyhim we ateynâhu minel kunûz ma enne mefatîhehu letenû'u bil-usbeti ulul quwwe. El-usbe sê kes û banî de ne. Tesewir bike wilo bên nehişê xwe go Qarûn ne serweta wî na na kilît mifta qasa wî na yan jî qase belkî biçûk e. Bêje bê mifta imbara wî na belkî imbar jî biçûk bê. Bêje bê mifta mustewdea wî na mifta wê na tenê kilîta wê na tenê muhtacî bi kêmanî sê mirov go rajne wê mifta hana. Tesewir bike ev însanê hene çiqa îmkanatê wî madî hene. Ez tesewir nakim belkî îro di nav dinya me de mirovek hebe bi van îmkanatên madî. Ta derecekê ku xelkên besît, normal, derdora wî ne digo temennî dikirin digo xweska em jî weke wî be. Em jî weke vî însanî be ku ev îmkanatê me hebe. Fexerace ala qewmihi fî zînetih. Qale ellezîne yurîdûne el-hayate-d-dunya ya leyte lena misle ma ûtiye Qarûn innehu lezû hezzin ezîm. Xweska ji me re jî weke wan îmkanat û mal û perên ku ji Qarûn re hatiye em jî weke wî be çi xudanê şensekî û hezekî mezin e. Lê ew mal bû sebebê teaseta wî ne. Ew mal ewna dehf da ku bibê kafir bi nimeta Xwedê Teala. Ew mal ew dehf da ku fesad û xirabiyê di erdê de bikê, cezaî wî jî xezeba Xwedê Teala bû. Ew mal xezeb jê re anî. Ewa ku gelek xelk zan dikirin ku Qarûn le zû hezzin ezîm bû sebebê ku xesaret û felak û xezeba Xwedê Teala jê re anî. Fexesefna bihî we bidarihi l-erd fema kane lehu min fi'etin yensurunehu min dûnillah we ma kane minel muntasirîn. Di dema me yî îro de jî, di dema me yî nû de jî em dibînin ku gelek kes xudanê pera bûn, perê wan xweşî ji wan re neanîn. Wekî nimûne ew milyardêrê mezin hunermend Robin Williams bikevne enternetê de li sîreta wîna bixwênin di Googlê de hûn ê bibînin ev însanê xudanê pere di mala xwe de xelkê ew dît ku bi tena xwe Xwe întîhar kir. Piştî demekî dirêj jiyana xwe di uzletekê de derbas dikir, di îktîabekê de derbas kirin. Bêhtirîn qisat ku win di dîroka van sedsalê mey talî de bixwênin û nê bibînin Krîstîn Onasîs, Xwedana cezîre, xwedana ustûlê behrî û teyare, ew îmkanatên ku gelek mezin bi vê keça re hebûn, ew ku ji bavê xwe wereset anîn, xwe kuşt bi hebê muxedir û emrê wê ne 37 salî bû. Ewqa xweşî, ewqa pere xweşî jê re neanî. Ewqa îmkanatê ku di nav destê wê de bûn, seadet jê re neanî. Evna ji me re îşaretek e ku pere seadetê ji însan re nayênin. Pere ne zêdeyî xweşiyekê ne, ne zêdeyî lezetekê ne, wesîlek in ku mirov jiyana xwe di dinyayê de derbas bike lê seadet tê de nîne. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re teswîra wî însanê di ezabê de ye bi sebebê derdê pera dibêjê, Men kanetil axiretu hemmeh ceale'llahu ghinahu fî qelbih. Dibê ew kesê ku razîkirina Xwedê Teala derdî wî ye, ew kesê ku roja qiyametê derdî wî ye, dibê Xwedê Teala zengîlbûna wî di dilê wî de kom dike. Ve cema'a lehu şemleh, Xwedê Teala îşê wî na, ehwalê wî na, malbata wî na jê re kom dike. Ve atethu dunya wehiye raxîme, dunya jî wê jê re ê li ser defna wê ne. Ve men kanetid dunya hemmehu, ew kesê ku dunya tenê jî derd û kulê wî ye seadetê dibîne ku di pera de ye û meşxûl e 24 saet di komkirina pera de, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ce'alallahu feqrehu beyne eyneyh, Xwedê Teala feqîrbûna wî li şanî wî dike ber çavê wî ne, Welem te'tihi mine'd-dunya illa ma quddira leh. Tiştek ji dinyayê de jî jê re nayê illa miqdarê ku Xwedê Teala jê re nîvisandiye. Demek seadet ne di komkirina pera de ye. Ew biraderê me ku hizir kir jî ku seadet di zaroka de ye. Ku însan neviyê wî hebin. Ku herê civate pênşeşek li vî dora milî wî bin, pênşeşek li vî milî wî dî bin û bê goman zarok kêfxweşiyek in, El-mal wel-. Zînetul heyatid dunya, mirov înkara vêna nake. Lê muqabilî wêna meyzekin li derdora xwe û her yek ji we jî hûn van çîroka jî nas dikin. Çiqa zarok bûne sebebê Derd û kula ji malbatê xwe re. Çiqa zarok hebûn ku bû sebebê ku musîbet û bela ji ehlê xwe re anîn. Çiqa xelk telefûna me dike dibê ber babeta we li ser hiqûqa zaroka bê. Heta derecekê hûn li derdora xwe gelek malbata nas dikin ku temennî dikirin ku xwezka ku zarokê wana nebe. Ê şair digot, digo Ara weledul ghina dararan aleyhi leqed sa'uda ellezî emsa eqîmen dibî ez dibînim Xudanê pera çiqa kurî wîna jê re musîbet e. Xwezka bû wîna ewê go zarok jê re çênebûba. Fe îmma en yurabbîhî edûwen we îmma en yexlifhu yetîmen yan wî wî xwedî bike wek dijmin û ji xwe re meyze bikin li gelek welatê Xelîc çawa hin umera înqilab li ehlê xwe kirin li Qeterê meyze bikin li Qeter çawa yanî înqilab li bavê xwe ra kirin çawa ku ew kur wî bavî ew xwedî kir wek dijmin ta derecekê roja ku bav mir Kur nehişt ku heta cenazî wî jî werê welatê wî ne. We îmma en yexlifhu yetîmen yan jî ew kurê te çiqa baş bê û çiqa tu jê hez bikê tê dûrî wî bikevê tê wî sêwî bihêlê talî di dinyayê de. Yan jî gelek cara di dîrokê de em dibînin xudanê wan zarok e Bi çavekî mezin li xwe meyze dike û ev na gelek cara di civaka me de hebû ta derecekê yanî heta demekî gelekî nêzîk berî 40 salî berî 50 salî yanî wextê ku yanî zilam yanî jinê bûkê ji xeswa xwe re gotibe gotibe wela keçik hat cih de me'dê xesûwê dihate guhertin keçik Çima ne kurik e? Ji ber ku xelkê meyze dikir ku kur hebin, bi wana herê civatê xwe bi wana mezin dike, eşîr bi wêna gelek dibe, eşîr bi wêna qewettir dibe. Dibe ku gelek cara jî bibe sebebê ku mirov dûrî Xwedayê xwe bikeve. Demek seadet ne di zaroka de ye, zarok zînetek in, xweşiyek in, lizetek in ji lezaîzê dinyayê. Ew dostê me ewê ku got ku seadet di mensib de ye. Mirov melikek bê, mirov wezîrek bê, mirov mudîrê daîrekê bê, mirov mesûlê tiştekî bê, xelk jê re xizmetê bike, xelk 24 saete di emrî wî de bin, sofiyê wî hebin, mirîdê wî hebin, xidam û xulamî wî hebin. Qalu seadetu fil ghina. Ve sultetil cahil etîd, men kel emîr ve kel wezîrî ve kel mudîrî ve kel emîd. Gotin, ku seadet di wê mensibî de ye ewa ku mirov. Mirov bi qîmet dike sultan û cahê mezin. Kî weke emîrekî ye, kî mîna wezîrekî ye, kî mîna emîr, mudîrekî ye di daîrekê de, kî mîna emîdekî ye di eskeriyê de, Feîzâ re'a re'yen fezâke wehdehu'r-re'yu'r reşîd. Eger nerînek dît, nerîna wî ya herî rast e. Çiqa zane, çiqa roşenbîr, çiqa mela, çiqa zane li derdora wî hebin, nerîna wî ya herî rast e. Belê qurba şêx zanê, asil şêx e, şêx zanê, nerîna wî ya herî rast e. Kullun yusari'u fî hewah we an ridahu la yehîd. Her kes baz didê ku weke wî bike, weke daxwaza wî bike û xwe dûr bikin ji xezeba wî ne. Lê rastî em zanin jî û hûn tev jî dizanin û kes ji we berecilkekê nedeyne ser çavê xwe, cemî'ê van kesên ku di mewaqi'ê qerarê de ne, melik bin, Serok bin, emîr bin, wezîr bin, endam perleman bin, mudîr daîre bin, çi mewqi'î de bin, derdek bi wa ve heye Xwedê Teala neyêne serê kesî. 24 saeta di wî kulî de ne, di wî derdî de ne ku mensibê wana ji destê wa herê. Her kîlîk di wê xemê de ne ku roja dî ji xew rabê ku ji destî wî rabê, derkeve ew mensib. Jê zêdetir ku ew mensib bibe sebebê ku wî dehfdê ku fesad û xirabî û zulm û te'dê li xelkê bike. Hûn dibînin derdora xwe îro li dinyayê meyze bikin çiqa diktatoriyat bûne sebebê ku bi seda û bi hezara dayikên kezebşewitî destê xwe dihêldin dibe ey Xweda. Xwedê Teala van kesa jî nimûna wa ji me re dê diyarkirin, nimûna wa di dîroka kevn de û di dîroka nêzîk de jî şanî me dike. Di dîroka kevn de Xwedê Teala behsa Fîrewn dike, mulkî wî ne, mensibê wî ne, qeweta wî ne, ta derecekê ku Fîrewn derkete nav xelkê xwe de, nav miletê xwe de Ji wa re digot, digo ya qewm, eleyse lî mulku Misr we hâzihil enhâr tecrî min tehtî efela tubsirûn, ma hûn kor in, hûn nabînin ku Misr milkê min e û ev qaçem, Nîl, bin dengê min dimeşê. Ta derecekê ku ewna dehf da ku xwe ji xelkê re da diyarkirin ku Xwedayê xelkê ye, we qale Fir'ewnu ya eyyuhel mele'u ma elimtu lekum min îlahin xeyrî, ez Xweda Ji we re ji xwe pê ve nabînim. Cezayê wî ew bû ku xezeba Xwedê Teala li dunya û axretê de li ser wî ye. Ew mensibî wî ne, ew cahê wî ne, ewa ku mezin kir ku cihê seadetê ye, bû sebebê ku helak û fesad jê re anî. Feexezehu'llahu nekâlel âxireti wel-ûlâ. Û roja qiyametê, Ennâru yu'radûne aleyhâ guduwen we eşiyye we yewme teqûmus-sâ'etu edxilû âle fir'ewne eşeddel ezâb. Demek seadet ne di mulk de ye û seadet ne di cah de ye û gelek cara ew mulkê hane bûwe sebebê ku kul û derd û xezeb jî jê re aniye. Li derdora xwe meyze kin di tarîxa me gelekî nêzîk de Muammer Qezafî bibînin, Elî Ebdella Salih bibînin, Zeynulabidîn bin Elî bibînin, berî wîna Seddam Huseyn ku bi çi rengî zelîl bû û înşaellah Xwedê Teala dilê me jî rehet bike û kêfxweşiyekê bixiyê de demê ku em wî mesîrê xirab di heqê Beşar el Esed de jî bibînin înşaellah. Demek seadet ne di mensib de ye. Hûn tev jî dizanin ku serokê Elmanya Nazî Hitler sala 1945 bi fîşekekê xwe întîhar kir. Demek mensib û cah ne zêdeyî xweşiyekê ne, ne zêdeyî seadetekê ne, wextê ku zêdeyî kêfxweşiyekê ne, wextê ku di destê mirovekî dilşiyar de bin û eger mirovekî dilî wî miribî bê Wê bibe sebebê ku xezeb jî jê re were. Ew dostê me ew ê ku zan kir jî ku seadet di şohretê de ye. Ku mirov meşhûr bê, xelk wîna nas bikin, herê ku dê xelk bê filan kes e, filan kes e, xelk qîmetî wî bigire, xelk wîna bidê pêş, xelk pesnê wî bidê. Lê em dibînin di tarîxê de û di jiyana îro de exlebê wan kesê meşhûr in, bi îktîabê ketine, bi haleta eczê ketine, bi haleta înîzalê ketine, gelek ji wana jî bi întîharê jiyana xwe bi dawî anîne. Bes e, herne ser Google her yek ji we binivîsêne meşahîr enhû heyatehum bil întîhar wê ji we re jimarê bêhed û cor derkevin. Meyze bikin. Di tarîxa me yî sedsala çû de dêl garingî heye. Meztirîn nivîskar go kitêbî wîna bêhtirîn kitêb, kitêbê dêl, bêhtirîn kitêb piştî Qur'ana pîroz û Încîl û hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam go hatine çapkirin ta derecekê kitêbî wîna hatine wergerandin ji 56 zimanî re. Dêl ewê ku meznê civaka Emrîkî û ya New Yorkî ye dihatin ber kaboka wî dirûniştin li şîret û nesîhê wî î guhdar dikirin. Dêl muessisê ilmê tenmiya îctîmaîye ya beşerî ye, ev însanê ku bi dehên kitêbê wî heye, kitêbê wî na û bi taybet kitêba wî ne ya ku dibê dev ji derda biqere û bi dest jiyanê bike, De'il qeleq webde bil heyat, Bêhtirîn kitêb hatiye çapkirin piştî Quran û Încîl û Hedîsê ku bû sebebê ev kitêba De'il Qeleq Webde Bil Heyat bû sebebê ku gelek nivîskar û bi taybet Rojhilata Navîn û di nav Îslamiya de jî kitêbê xwe çêkirin li gorî kitêba wî ne. Ev însanê hana dêl taliya emrê xwe de ev însan bi haleta îktîabê ket. Û bi întîharê jî mir, ji bo xatirê qîmetê wî na îlan kirin ku bi seretanê jî çû. Bikevine înternetê de û jiyana wî bixwînin. Michael Jackson, her kes heye yanî ku wî nas nake, ev milyardêrê mezin istora boba Emrîkî Michael Jackson e. Ev însanê hana jê meşhûrtir jî ez dikim wê nebê. Ev însanê hana Bodîgardê wî ne, harisê wî dinivîsênin piştî wefata wî ne ku ev însan çiqa di haleta îktîadê bê de bû, mezûl bû ji xelkê ta derecekê ditirsa ku têkiliyê bi xelkê re bike, sîqet û bahweriya wî bi xelkê nebû. Dêmek seadet ne di şohretê de ye. Madam seadet ne di şohretê de ye, seadet ne di mensib de ye, seadet ne di zaroka de ye, seadet ne di pera de ye, gelo seadet li ku derê ye? Bersiva wê ne, eger Xwedê emir da û em sax man, sibe di xeleka me yî dawî de di meha Remezana pîroz de bersiva gotinê ye seadet li ku derê ye. Heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum. Werehmetullahi weberekatuh.